Ellezî yetûb îlallah innallâhe yuhibbuh innallâhe yuhibbu't tewwâbîn. Merî tewbe dike heva Hebîbê Xwedê, Xwedê Rebbil Alemîn jê hez dike. Bismillahirrahmanirrahîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî Rebbil Alemîn we sallallahu teala ala seyyidina Muhammed we ala alîhî we ashabîhî ecmeîn emme ba'd. Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuh. Îxwetî fillah, kullul ebwâbi tuglaq we tuftah illa hunâke bâbun wâhid lâ yuglaqu ebeda. Yanî indallahi subhanahu we teala minel ebwâb lâ tuhsa we lâ tu'add. Kulluhâ tuglaq we tuftah. هناك باب يفتح في شهر رمضان بعد انتهاء شهر رمضان يغلق. هناك باب في يوم عرفة، في عيد الأضحى، في عيد الفطر، إلى غير ذلك. فإذا هناك من الأبواب عند الله سبحانه وتعالى التي لا نعلم عددها ولا أحد يعلم بها إلا الله، كلها تغلق وتفتح، إلا هناك باب واحد لا يغلق أبدا إلى أن تطلع الشمس من المغرب. اليوم الشمس تخرج من المشرق ثم في المساء تغيب، ولكن سيأتي يوم من الأيام سوف تخرج الشمس من المغرب، فتكون الساعة قد اقتربت، وهذه علامة من علامات يوم القيامة. فما هو الباب الذي لا يغلق أبدا إلى تلك الساعة؟ Birêd min, qopî Xwedê Rebbil Alemîn pir in, paşê notên, gî tê girtin û tê vekirin. Noka mehê roje qopîkî ji qopî Xwedê Rebbil Alemîn rehmetî wî tê vekirin bi mehê roje, vê qopî xwest bi mehê roje. Mehê roje xelas bî vê qopî hat girtin. Royê Erefat qopî wî hî heye. Eydê mezin, eydê çûçik, yanî eyê tiştekî munasebetek dînî, meselen rûk melûm qopî xwe heye. Xwedê Rebbil Alemîn vê qopî vedike ji vê royî re, ew meselen ji vê mehê re. Xelas bî mehê roje, ew vê royê, ew eydê vê qopî hatin girtin. Feîzen qopî Xwedê Rebbil Alemîn paşê notên gê tê girtin û tê gî tê vekirin îla xêr zelik. Illem qopîkî cem Xwedê Rebbil Alemîn heye, vê qopiya kûk notê girtin heta rûkê tê rû ji mexrîbê êkê derkevê. Vê rûyê heva elemetik ji elametê qiyametê ê mezin. Noka elametê qiyametê ê çûçik heye û ê mezin heye. Ê çûçik bihesbîn gî bîne. Em îrokê ser vê tiştî denkin înşaellah. Ema elemet sa'a el-kubra, elametê qiyametê ê mezin bi xwe de hene, hîn ji vana tiştînî bêli nebî. Yekî ji vana rûkê êkê warê, rû êkê ji mexrîbê derkeve. Noko sibe, wextê dibê sibê. Rû ji ku derê derdikeve? Şuruq min el-meşriq eşreqetî şems we fîl mesa xerebetî şems. Sibê meselen rû tê der, hîvorî derê. Fe rûkê êkê warê, rûkê êkê warê, rû êkê ji mexrîbê warê der. Paşê êkê here li meşriq. Yanî êkê eksî hîrû êkê bibê. Heva elemetik ji elametê qiyametê ê mezin. Feîzen qopî Xwedê Rebbil Alemîn gî tê girtin û vekirin, illem vê qopî natê girtin heta vê saeto. Heta vê saeto were royê êkê rû ji mexrîbê derkeve, vê qopî navê xwe çi ye? Babu tewbe. İzen babu tewbe la yuglaqu ebeda amma gayril ebwab fetuglaqu we tuftah. İzen qopî tewbetê bi xwe navê xwe babu tewbe, vê qopî Xwedê Rebbil Alemîn ê tewbet notê girtin heta rûkê were rû ji mexrîbê were der, vê çaxna tewbet nemo. İnsan vê çaxna ditirsin tewbet dikin, zanin innî qiyametê nêzîk bî, vê çaxna Xwedê Rebbil Alemîn tewbetê kes qebûl nake. Xêrê berî wî we tewbet nedikir, naka win kê tewbet kin. Win zanin orta de'we miriye. Yanî mecal nemaye û qiyametê nêzîk bî û êkê bibê. Fehevû elemetik ji elometê qiyametê ê mezin. Vê çaxna qopî tewbetê tê girtin, Xwedê Rebbil Alemîn tewbet ji kesî qebûl nake. Feîzen qopî Xwedê Rebbil Alemîn pir in, paşê natin, gî tê girtin, gî tê vekirin. Îlle babut tewbe Fe notê girtin heta vê saetî ê mibado gotî, Feîzen ettewbe îlallah subhanehu we teala. Însan çiqasî me'sîyeto bike, çiqasî gunakarîyê bike, çiqasî tiştê di heram bike îla xêr zalik, wextê êkê tewbe dike, tewbê nesûhe, Xwedê Rebbilalemîn tewbetî ginde qebûl dike. Fe ye însan, însan gerek meselen tim xafîl nebe, tim tiştê di heram neke, Zînetliqiyo, oraqiyo, ebwabl kebaîr pir e. Yanî çiqasî tiştên muherremet heye biterkînin û tewbe dikin, berê de'we dimire. Û Rebbil Alemîn gunê însên af dike, ma lem yuxerxir. Yanî heta meselen mirinê te bibe, mirinê te were, ruhê te ji canî te êkê were der, ruhê te bes gîşt viderê te tewbet kir, Xwedê Rebbil Alemîn af nake, orto êkê derkeve. Yanî hîn berê mirin yanî meselen tu tewbe dikê Xwedê Rebbil Alemîn tewbetê te ê qebûl kê. Wextê Pêxember eleyhî selat we selam fî ehedil xezewat bî, wextê herbê fî sebîlillah dikirin, cîhad fî sebîlillah, yek heye tewbe dikir. Fegot ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ez çi bikim? Got avdas kir di rik'at li wecihillahî teala li mê kir. Ferobî avdas kir di rik'at li wecihillahî teala li mê kir û robî cîhad kir fî sebîlillah fekuştin û mir. Fe subhanallah Pêxember aleyhî selatû wesselam got sekin tewbet kir û di rik'at li wecihillahî teala kir Xwedê Rebbil Alemîn gunê gende af kir û kir şehîd û kir min ehlil cennê. Sekin o. Fe însan kîjonî lehza tewbet ke û biftilê Xwedê Rebbil Alemîn, Rebbil Alemîn gunê gende ê av ke. Bismillahirrahmanirrahim Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah innallahe yexfiruzzunûbe cemî'a La teqnatû min rahmetillah esrefû ala enfusihim bizunûbihim Quran dibê çi şûrê Rebbil Alemîn dibê ya îbadî Ê we gunokariyê we kirî, we muherremet kirî, we pir we îsrof kir ser xwe yanî bi zinûb, tewbet kin, tewbet kin, ez ê gunê we af kim. Înnellahe yexfiru zunûbe cemî'a. Et-tewbe nesûhe. Çi me'nesê tewbe nesûhe? Şurûtê xwe heye. Ewwel şert innî ti tewbe dike, ti îstîxfar ke. Ê di diyê bilo ne dem cem te hebe ti pişman bibe innî te tevê tiştî kirî. Û ê sisê bilo ti we'd bi Rebbê xwe dê innî ya Rebbî soz û we'd ez cok din vê îşî nakim, qan derî ekonim. Sekin. Însan mu'errad lil exta. Welakin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê inne kullu bnî ademe xetta we xeyrul xettaîne tewwabûn. Yanî her însan illem gunê xwe heye, illem gunakariyê dike îla xêr zalik. Welakin vê tiştî kîşa xêr ji we re saetê di we tewbet kir û fitilîn Xwedê Rebbil Alemîn û vê tiştî we vê îşî we berdo we tewbet kir. Feîzen tikê tewbet ke, îstîxfar ke, ê didiyê, tikê pişman bibe, Ya Rebbî cok din vê îşî nakim, tikê we'd bi Xwedê xwe de, Ya Rebbî xelas min tewbet kir, ez cok din vê îşî nakim. Û tikê pişman bibe ser vê tiştî. Û tikê tewbet ke, Xwedê Rebbil Alemîn, Rebbil Alemîn, Erhemer Rahîmîn, gunê te ê af ke. Rebbil Alemîn dibê, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, Innel hesenatî Yuzhibne seyyiat. Yanî însan gunokariyê kir, muherremet kir, êkê bi çi tiltûnî xwe xelas ke ji muherremet û vê guna û vê tiştî bi çi? Dibê bi emel salih. Te emelîk xwe rind bike, emelêt salih bike, heva navê xwe hesenet. Innel hesenatî yuzhibne seyyiat. Tu çi qasî te emelê rind bikê, çi qasî seyyiat ser te heye, Xwedê Rebbil Alemîn gîş te re af dike. Hev jî yek min ebwabit tewbe. Feîzen ti kê tewbe dikê, ê di diyê ti kê hesenet bikê, ê sisê ti kê îstîxfar kê. Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sûnd xwar, got royê heftî neqlo ez îstîxfar dikim, hedîsek din heye dibê royê sed caro ez îstîxfar dikim. Îstîxfar ke ber Xwedê xwe bigere. Tim bibê Estexfirullah we etûbû îlallah. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê Seyyid el îstîxfar, serî îstîxfarê û sewabê xwe ji gî mekintir e vê dua. Tê bibê Allahumma ente Rabbî la îlahe îlla ente xelaqtenî we ena ebduke we ena ala ahdike we we'dike mastata'et e'ûzu bike min şerrî ma sena'et ebu'u leke bi ni'metike aley we ebu'u bi zenbî fixfir lî fe innehu la yexfiriz-zunûbe îlla ent. Ya Rabbî kesî gunê min af nake illem ti ya Rabbel Alemîn. Emelê di rind û emelê di salih çiqasî seyîe cem te heye gî dişewtîne. Ji vîr mekir vê ayeta dilê me re pê vedihesê. Innel hesenatî yuzhibne seyîat. Subhanallah. Qissetek eke ji we re hewil dim yek ji hevalê Pêxember aleyhî selatû wesselam navê xwe Tha'lebe, Sekin. Pêxember aleyhî selatû wesselam şand fî muhimmê yanî şand derekê manê herê cem kafiro dawet ji vana re bike manê werin rêk manê werin îslam bibin yanî Pêxember aleyhî selatû wesselam gênde şand. Em bibên gerek meselen ba'dî sêr û gerek biftilê çû û teqrîben heftokê nehot. Tha'lebe çi vê re çêbî? Bi rêkê do wextê dimeşê hîvorî bî nav çadira cîkî gî kofir bîn, nav gî bi xwe yanî bin çadirê bîn, cem wan do derbas bî sekir dengê avê tê yanî înî wekî yek serî xwe dişû û sekir weîz jinkek heye serî xwe dişû xwe sitore kirî bes welekên serî gênde dî Wextê dî serî xwe hona kir çîşkê meşî dîsa lê nirî got Estexfirullah min çi kir? Sekin subhanallah nefsî însên. Ya Rabbî. Xwedê Rabbil Alemîn dibê Bîsmillahîrrahmanîrrahîm Înnen nefse leemmaretun bîssû îlla ma rahîme Rabbî. Nefsî însên timî tiştê di sû û muherrematî ji me ro dixwaze. Ya Rabbî dexîlek. Fe wextê lê nirî neqil kê di neqlo çû meşî pişmon bî ku ey wax mi çi kir? Pêxember aleyhî selatû weselam ez şondim fî muhimmê, muhimmetik do min manê ez herim, mi çi kir? Şûnê herê cem vê qewmî Lê xist û çû serî çê, çû derekê do. Şevikê, di şevo, sê şevo, teqrîben heftokê mo û ti xeber ser gênde tine ye. Pêxember aleyhî selatû wesselam lê pirsî got konî Tha'lebe, yanî gerek warê ji sêr û bo heftokê û nehotî. Pêxember aleyhî selatû wesselam lê pirsî û Pêxember aleyhî selatû wesselam nizanê li ku derê ye, heta Rebbilalemîn jê re wehy neşîne, Cibrîl aleyhî selam jê re neşîne, vê re nebe, Tha'lebe filan derî de nizanê. Pêxember aleyhî selatû wesselam tiştî nizanî illem bi emrê Xwedê. Sahî Pêxember sallallahu aleyh we sellem, Welakin wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha. Ev o Quran e. Pêxember aleyh selatû weselam ti îşo cem xwe nedikir. Bi tiştekî cem xwe do der nedikir illem bi wehy min Allah. Fe Cibrîl jî aleyh selam nehot û bû heftokê Se'lebe tine ye. Sekin qissetek pir xweş e ha. Rind gulênin. Weîz Cibrîl aleyhî selam hot cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhî we sellem. Qale ya Muhammed sallallahu aleyhî we sellem ersil min ashabike ithnan felye'tu bi habiballahi Tha'lebe fi mekan keza. Allah! Cibrîl aleyhî selam hot cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhî we sellem got ya Muhammed sallallahu aleyhî we sellem di dij eshabê xwe bişîne filan derê de Tha'lebe wê de ye heva hebîbê Xwedê Rebbil Alemîn bila herin wînin û werin. Tha'lebe ba'dî vê îşî vê re çê bî ne? Çû serî çê? Seke subhanallah wextê însan tewbê nesûhe tewbe dike lillah û pişmam dibe Xwedê Rebbil Alemîn Innallahe yuhibbut tewwabîn hevû Quran Bismillahirrahmanirrahim Innallahe yuhibbut tewwabîn we yuhibbul mutetehhîrîn Merî tewbe dike û merî tehara û pok Xwedê Rebbil Alemîn jê hez dike. Ê tewbe dike. Û ê tahara hez dike ke serî şuştinê, misa mîna cenabê îla xêr zalik ew ofdozkirin, tahiril qelb îla xêr zalik, Rebbil Alemîn ji vê însano hez dike. Fe vê însano çû serî çê û nefitilî, tim çi dikir? Li mê dikir û ber Xwedê Rebbil Alemîn digerî û secde dikir û didêgirî, didêgirî bi saeta serî xwe ronedikir. Subhanallah. Sekin ho. Hinek hene mesen ti vê ro bibê Te zînetliqiya te kir ê bibê ho min çi kirî yanî çi bî? Tu oraqiyê te vedixê heram e vê tiştî meke. Perê foyîs ti dixê heram e meke. Ê yanî çi bî ho min we kirî. Yanî nabê erê wella min şoş kir min gunakariyê min kirî ez zî tewbe dikim înşaellah. Xwedê Rebbil Alemîn dibê înnellahe yexfiru zunûbe cemî'a çiqasî gunê te hegî af dike. Înnellahe la yexfiru en yuşreke bih. Tu bibê Xwedê hevalê ginde heye, quçkî ginde heye, ewladê ginde heye, Xwedê vê tonî gunê te af nake ebeden. We yexfir me dûne zalik, gunê din af dike. Tu meselen zînetliqiyo te kir, te oraqiyo vexwar, te meselen tiştikî te kir, te însan kuşt, yanî însan ilem gî vê re derbas dibe. Welakin tu tewbe dikî, tewbê nesûhe bî, hês cok din tu vê îşî nekî, Rebbil Alemîn gunê te af dike. Hevo şûrê Xwedê ye. Welakin tu herê îşrok bike bi Xwedê tu bibê hevolê Xwedê heye, jinê Xwedê heye, quçkê Xwedê heye, Xwedê Rebbil'alemîn vi derê gunê te ef nake illa tu tewbe dikê tewbê nesûhe ji vê tiştî heta welew tu muşrik tu tewbe dikê tewbê nesûhe tu vê îşî tu berdê Xwedê Rebbil'alemîn Erhemerrahîmîn. Xêr e bi Pêxember aleyhi selatü vesselam got, Welew te oraqiyo te vexwar, welew te zînetliqiyo te kir, te mesela bi heyatê xwe de te çi kir, te tewbet kir, te hişt, xelas Xwedê Rebbil Alemîn gunê te af dike. Fe hevo The'lebe bi saeta serî xwe ronaqê ji sicûd herkî didêgirî û ber Xwedê digerê û îstîxfar dike. Fero bi Pêxember aleyhi selatü vesselam î rûniştî nov eshabê xwe de comî de, Weîz dibê çi? Ya Umer ya Elî! Robîn sikinîn, Sem'en we ta'en ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem, emir ke ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Got winî herin filon derî do, Se'lebe wê doyî winî ji min re wînin û werin. Ser serî me ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem, ser serî me, ser çavê me. Lê xistin çûn, fetrok, meşîn, heto gîştin yanî nêzîk bîn ji Se'lebe. Robî got çi? Elî û Omer bi hev re deng kirin, Innî Se'lebe eceb li ku derê ye? Belkî em merîkî bibînin. Se kirin weîz şûvan hebî, şûvan. Hatin cem ginde, Selam aleykum, aleykum selam. Jê pirs kirin, Ya exîne fillah, te merîkî hono yekî xerîb te vi derê te dî, te nedî? Robî şûvan got, Wellahî kesî tune ye. Bes gu rû bi rû sibê yekî heye tê ji vê ava kene cem şûvan hebî, dûrginde hebî. Gu rû bi rû sibê merîkî tê vi derê ji vê ava vedixe û avdos dike û derê. Him. Omer got temam. Ew Elî. Got ji kîjanî rêka do derê? Got vê rêkê do derê, hano doğru derê. Temam. Omer û Elî radiyallahu anhum lê xistin û çûn. Çîşkê meşîn we îzmeyrê me Se'lebe secde kirî û didê girî û ber Xwedê Rebbil Alemîn digere. Ya Allah, ya Allah. Însanê sadiq yanî fe'len meriyê tewbe dike Xwedê ê gunî wî af ke. Bîniyê safiyê. Yanî fe'len ha. Hatin ber serî ginde be'dî Se'lebe serî xwe ro kir, silav da got Esselamu aleykum, esselamu aleykum. Se kir? Umer û Elî, Esselamu aleyke we rehmetullahi we berekatuh. Qale Umer we Elî, seqete alel erdî mexşiyen aleyh. Se'lebe se kir, dengê Umer û Elî lê lorî fe'len hewin e. Ba'dî silav dan gênde, çi vi derê çi bî, Se'lebe çi hat serî gênde, oqil serî gênde çû ket erdê. Ji feyê ro, feyê ro. Noko bi yekî re tu bibê te filan îşî kiriye, bibê ha min kirî yanî çi bî? Fey cem ginde tune ye. Heya nake ji Xwedê Rebbil Alemîn. Merî gunakariyê kir bibê wellahî min kir û îşaellah ennî min tewbet kir cok din vê îşî nakim. Ne bi bibê wekî dibê tu bibê erê ha çû bî yanî ha min kirî û tu bi xwe zanî vê tiştî heram û tu dikê. Se'lebe be'dî robî sahîbî Weîz Umer vêro dibê The'lebe miş tikê bi me ro herê cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Î bon te dikê. Qale mâze? Ena ezheb îla Resûlîllah la wallah. Wellahî ez norim. Selebe, havo emir. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emir do me ennî em te bibin cemgê din. Got ya Umer û ya Elî. Emrê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser serî min bes wellahî ez jê fey dikim. Ekê çû herim bi çi tilrûçik ekê herim gênde bibînim. Wellahî ez fey dikim. Enor. Omer. Thalebe emî bi te ro dibê miş bi me ro here î bon te dikê. Got ekê bi çi tilrûçik pêxember bibînim sallallahu aleyhi ve sellem. Got ya Thalebe ti kê herê. Neqlê sisê gûro bi got Enor im. Got ti kê îcbarî herê. Girtin û dînan bi ser hespa bi xwe ro û bi xwe ro birin. Sekin ho şûrê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem noşkînê bes welakinê ji feyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem norê. Sekin ho însanî yanî zanê hona ye. Hatin gîştin ber qopî camiyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi salatu ve selamî rûniştî û berî xwe ber qopi bî û eshabe berî xwe ber gênde kirine. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê dî Se'lebe tê hew Elî û Umer got çi? Qalu ifsehu ifsehu t-terîq we a'tu mecal li hebîbillah. Ya Allah! Gorêk vekin Bilo Hebîbê Xwedê Rebbil Alemîn were cem min ser Se'lebe. Qale îleyye ya Se'lebe, got were Se'lebe, were. Se'lebe ket camiyê, serî xwe hono dînoyî nikonê hono serî xwe rokê û çavê xwe ber pêxember bikê sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhi salatu ve selam. Qale ya Se'lebe îley, were cem min. Lê xist Se'lebe meşî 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 hot gîşt cem Pêxember sallallahu teala aleyhi we sellem. Qale ya Se'lebe ebşir leqedî taballahu aleyk. Mizgîn ji te ro ya Se'lebe, Rebbil alemîn li te hot rehmê, Rebbil alemîn tewbetê te qebûl kir, gunê te nemon, tiştîkî ser te nemon ebeden ebeden ebeden. Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû mîn rehmetîllah înnellahe yexfiruzzunûbe cemî'a. Xwedê Rebbil Alemîn gunê te af kir. Û vê ayeto do ket û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser gênde xwend. Got ya Resûlallah exefere lî Rebbî? Rebbil Alemîn gunê min af kir? Qale naam ya Tha'lebe we ente hebîbullah ellezî yetûb îlallah înnallahe yuhibbuh înnallahe yuhibbut tewwabîn Merî tewbe dike heva hebîbê Xwedê, Xwedê Rebbil Alemîn jê hez dike. Ya Tha'lebe te tewbe dikir, tu hebîbê Xwedê Rebbil Alemîn. Irfa ra'seke ya Tha'lebe inzur îley Serî xwe rake li min binir. Nikonê. Nikonê çavê xwe ber bi çavê Pêxember bike sallallahu aleyhi ve sellem. Ruxmî vê ayeto do ke sergênde û ruxmî Xwedê gunê wî af kir û ruxmî bû hebîbê Xwedê û nikonê li Pêxember binire sallallahu aleyhi ve sellem. Çi re'yê we heye? Ne wekî vê cîliyê di naka însanî naka yekî îşik bike di vê re bibe teflan îşî kir, ha min kir çû bî dilê xerabî. Erê te dilê xerab kir. Sallu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sa'lebe got çi? Qale ya Resulallah li indeke talebun wahid. Xwestinek min cem te heye ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Qale maza turid ya Sa'lebe? Deng kir, tu çi dixwazî? Emir kir. Qale uridu en ada'a ra'sî fî hidnike ya Resûlallah. Aleyhissalatu vesselam. Tiştî di ê ez te dixwazim ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem innî ez serî xwe ez dînim ser hemîzê te, ser sîngê te ya Resûlallah. Qale etlub geyre zalik. Yanî tiştekî din bixwaz. Qale la wellahi ya Resûlallah hâzâ talebî. Vê tiştî ez ji te dixwazim. Qale leke zalik. Wekî tu dixwazî. Talebê te heve, xelas wekî tu dixwazî. Robî Tha'lebe serî xwe dîno. Ser sîngê Pêxember sallallahu aleyh we sellem û bi hemîzê Pêxember aleyh selat we selam. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Wakî 5 deqa Hemze vê tûnî mo serî xwe rona kir. Pêxember sallallahu aleyh we sellem lê nirî qale ya Hemze irfa ra'sek ema şebi'et min habibike Muhammed sallallahu aleyh we sellem fe'lebe robe serî xwe roke. Tu ji pêxemberî xwe têr nebî. Selebe hisê xwe nekir. Ya Selebe irfa rasek. Serî xwe roke. Hisê xwe nake. Pêxember aleyhi salatu vesselam lê nirî çîşkê hezond wa iz Selebe ket erdê îmiriye. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Însan bi hemîzê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bimire. Ya Rab, îçî hemîzê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mir. Ashabe lê nêrên gotin Subhanallah. Oyat Rabbil Alemîn manê gende do xist ê tewbê. Rabbil Alemîn gunê wî of kir. Rebbil Alemîn kir hebîbê xwe û Rebbil Alemîn ruhê gêndê bir û bi hemîzê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sekin çiqasî fedlê tewbetê heye. Hevalê me ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji te tewbet hona ye însan tewbet ke, îstîxfar ke, pişman bibe ser vî îşî ê kirî, hesenet, sewab û ecir û hesenet bike, Xwedê Rebbil Alemîn gunê we îaf ke. Qîza min hîro tu şerb nake serî xwe, serî xwe ke, tewbet ke bibe ya Rebî min şerb nedikir serî xwe, vê tiştî heram e, orta şerb di serî xwe ke. Telmê nedikir tewbet ke li mê ke berê fewatil ewan çêdibe. Berê ji dest te derê tewbet ke. Tu li mê nake lê mê ke. Tu rûji nagirî rûjî xwe bigir. Tu xeber û şûro bi Rebbil Alemîn û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tu dikê tewbet ke vê şûrno meke vî îşî meke. Tu misliman î tu çû fitilî dînê mesîhî yo te xwe kir mesîhî yo. Tu qurban Muhammed bê sallallahu aleyhi ve sellem û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tu dînê xwe û Quranê xwe û Îslam û tu dêlê tu derê dikevê dîn mesîhî wel'îyazu billah. Wel'îyazu billah dîn el kufr wel fisuq hevna dibên Îsa layî Xwedê Rebbil Alemîn kufrîyo dikin. Tu derê tu xwe toyî vana dikê tu dînê xwe tu dêlê. Çiqasî însan hene û xaseten ji kurmancê me hene dînê xwe firotin, dînê xwe hîştin, manê malê dinê, manê meddîyê, manê manê meşhûr bibe, manê mezahir wel'îyazu billah dînê xwe difroşin, îmanê xwe difroşin, manê malê dinê tu qe hesabê axretê xwe nake. Tu qe hesabê deqê di melekul motê kê werê ruhê te bibe. Tu qe hesabê deqê di wextê tu kê herê cem Rebbil Alemîn vê çanokî êkê te xelas kê. Mesîhî ya, dêko te, bavkî te, jinê te, ewladê te, malê te, kî êkê te xelas kê xêrî emelê te. Feîzen tewbet kin, îstîxfar kin, jin, qîzin û Kinjê di mulfit lin-nazar û ê muxrî ê win li pê dikin bêlin. Vê tiştî berdin û biterkînin û tewbe dikin li miyê xwe bermedin, zikirê Xwedê Rebbil Alemîn bermedin, îstîxfar kin, tewbe dikin berê fewatil ewan, berê fewatil ewan Xwedê Rebbil Alemîn me werê rehmê û we jî û ummeta Muhammedî sallallahu aleyh we sellem Xwedê ji we razî be, ji vir heta sibo ez ji we re ser tewbet denkim. Xelas navê paşê natê, pir qisset hene, pir tiştinî hene, welakin bi ixtîsar min ji we re hewl da ser tobê û çend ayet min ji we re xwend û hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem min ji we re hond ser fedl tobê, et-tewbe nesûhe û çi qasî sewabê xwe heye innî însan tewbe dike Xwedê Rebbil Alemîn jê hez dike, Xwedê Rebbil Alemîn li gindê tê rehmê, Xwedê Rebbil Alemîn gunê wî gî af dike îla xêr zalik. Fedlê tewbetê pir in poşê notê. Ji vîr mekin îştîrok kin bi qenotê min û ji vîr mekin pêl awê bikin ceres manê îş'ar werê ji we re her tiştînî min daxist îştîrok kin bilo qenot mezin bibê hedefê me hew e bilo dinê û alemê gî zanibin em çûne înî em seî kurmanc in e em misliman in e pir hene fikrok ne rind ser me birine Innî kurmanc hanan e, kurmanc ne misliman in e, kurmanc nizam çi. Bila fikirê xwe û re'yê xwe bigewrînin ser me. Bila zanibin em jî misliman in. Selaheddîn bi xwe kurmanc bî. Çiqasî ewliya û sehabe û gî kurmanc bî. Elhamdulillah Şêx Hesen jî kurmanc e. Elhamdulillah. Yanî bila milet zanibin, dinê alemê gî zanibin înî em jî misliman in bi dînê xwe û îmanê xwe elhamdulillah. Û me girt em rind digirin elhamdulillah. Û ê difiltînê difiltînê wel'îyazu billah. Felhamdulillah ale'd-dîn wel-îman. Îştîrak kin û tef'îlê ceres kin manê çiştê di ecel min doxist ji we re werê bilo qenotê me mezin bibe û qenot û rabtê qenot belo bikin nav meyrê xwe bilo însan fêde jê bibînê Xwedê û pêxember ji we rozî bê û ê ji min re telîqat yazmîş dike ez î cewabê we biwedim bes ecele mekin bes inî wext di dest min ket ez î cewabê biwedim ji vîr mekin qenotê min î mezin heye Kunûzil Enwar fî Alemil Esrar 225 hezar mutabi'h ser heye Wê de jî telîqat heye û ji vîr mekin TikTok ew jî Kunûzil Enwar navê xwe 700 hezar mutabi'h cem min heye wê de jî telîqat heye milet tên cem min nîvan heye mesela ser WhatsApp hev mişkilê xwe heye ew awê xwe heye em kesî re qusur nakin welîzalik wextê min çîşkê telîqat axirand heseb zirûfê min ez ê cewabê we biwedim înşallah Xwedê û pêxember ji we rozî bê rabtê qenot belo bikin bila qenotê me mezin bibe. Subhaneke Allahumma ve bihamdike ve la ilahe illa ent aleyke tewekkelt ve ileyke enebt ve enne Muhammeden abdike ve resulike sallallahu aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh.